Ez meha Ferhan Kûtê me, ez ji Taxa Salihiyê me ji Hesekê. Serê çileyê wek ku hûn giş nas dikin serê çile teb'an me re mûna xwe çêdike. Meselen mihemerayê, mirebayê, penêrê, ava be'canayê, meselen me re qetirmîza dadigire tirşik wan kortikê çilenê meselen mihşî wan me re çêdike. Me re çile hemî tişt bihayê û qudreta me re teb'an nagihê yanî me re her tiştî ji dikana û hazir bînê. Wek ku hûn giş nas dikin li vê dekê wek mesela goxelak heye yanî hemî tişt bihayê enca serê çile em xiradê xwe çêdikin ji bo haziriyê me ji çiler hebin. Em van tiştê wilo çêdikin. Mesela çi tiştê ku em karibin em çêdikin çi tiştê ku mitwefir be em çêdikin. Pênc zarokê me heye û bavê wan Hedadê. Mesela îdara malê ew tenê nikare bike. Anha min ji xwe re di hundir dijî mihela çeka vekiriye, mikyacên, ekseswaratên, elbîsê yanî me anîne hundir. Ez alîkariya bavê zarokê xwe dikim. Ji ber ew tenê yanî zerfek bi ser me dihatî wek hûn gizanin se'b e. Yanî yek tenê nikare malkê xwedî bike. Û bi xwedê wek mesela ev tiştanê ku ez çê dikim jî ku zêde bin jî zêdeyî min hebin jî mesela hinek dixwazin ez difiroşim jî. Yanî adî yê min cem ev tiştanê wilo. Ez kar dikim bi bavê zarokê xwe re yanî dest bi dest ez pê re me û wek mesela ku çi tê ser me jî em alîkariyê bi hev re dikin.